Xatîn Zuleyxa. Ev e tu yî Rûdamon? Tu hatî da deng û basekî Yuzarsîfî bînî? Hêjta ew ji derveyî bajêrî û ew ê bi duristkirina kogeha rat bît. Ew yê mijîle komvekirina genimî. Yê hewl da vî xelkê qurtar ketin ji birsê. Di van pênc salê di borî de çend carê di kêmiya sera teybe kirî. Ew ê li dîwana Axnatonî jê rîniştî da ku ew ê agehdar ket. Bo min deng û basîtî bîne, hêvî dikem Rûdamon. Ez dê hemî hevalê di xwe li koçkê agehdar kem. Her demê tiştek ji Gozar Sîfî zanî, bo min zîtirîn dem bêjin. Min divêt ez hemî zêrevanê di koçkê azad bikem. Ev e ji mêje zêrevanê di koçkê moçê di xwe newelgirtîne. Belê pa tu nûke rêveberê koçkê yî û diviyaba heta nûke te moçê we dabayê. Roda min çi kar anake bê biryara Xatîna Zuleyxa? Here moçê di xizmetkarê di koçkê bi zîtirîn dem deyê. Ji evro pê ve û piştî mirina Potîvarî pêdivî çi xizmetkar û zêrevana naketin, bila biçin. Bila hemî biçine malê xwe. Tu jî here bo min gazîke xofoy soferî. Belê ba bizane. Çi aramî di koçkê de namînît eger zêrevan tê de nebin xatîn. Demê ez te dibînim ez geleka aram im. Dana biryareke wisa cihê metirsiyê ye û ez bi tenê neşêm zêrevaniya vê koçka mezin bikim. Belê pa ez yê li bin fermana xatîna Zuleyxa. Ev koçka hinda xweş û berfireh ya kesê di wê bût Misrê de. Belê panûke ya bûye cihê xem û kovana û aramî tê de nemaye. Ez nizanim boçî çi tişt hizira min danînin ji bilî Yuzarsîfî. Evîna wî bi carekê diliyê dagîr kirî, kenî ya kiriye girî û her ji ber Yuzarsîfî min gelek tişt yê ji dest dayn. Û êdî çi tişt wekî berê nazivirin. Rojê di jiyê min ger rojê di xweş tinê man hindek bîrhatin. Here mûçê di xizmetkar û zêrevanê di koçikê hemiya bidê û paşî bila biçine malê di xwe. Rodamûm tinê bes e, ez neşêm mûçê hemiya bidemê. Û bila xofo jî kahinê di peristgehê hemiya firêkete mal. Ev çenda min gotiye hewe pêdiviyê li ser we hin nûke bikin. Çimkî em neşin ji Ewropê ve pêdawîstiyê we dabîn bikeyn. Hema te rastî divêt xatîna min Zuleyxa pêdivî bû her ji destpêka hatina wî gawirî me peristgeha Amonî girtba. Ez bêjim ji qesta heta nûkeya vekirî bû.